Melaîkak ji melaîkê Xwedê Tealan hat te hew bike dua ke tişto tu ji Xwedê Tealan bixwazî. Sallallahu aleyhi ve sellem. Lillahi Rabbil alemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Melaîkakî yekî sahabî ho kire dua ke. Çi qisa dixwe û çi de'ê? De'ê ku melaîke însanan ho bike me'a xwe li cem Xwedê Tealan ew dua pir e bi qedr û qîmet e. Em wê de'ê bibîsin, wê de'ê yazmîş kin, wê de'ê ezber bikin, wê de'ê hifz kin. Em de'ê xwe da bêjin. Ew sehabê dibê ez ê rûkê di camê de û min dua dikir, mî dengek li pê min tê ye. Ez ji xwe dua dikime ku dengê wî ji tê min e min re dibêje ye. Dibê Allahümme lekel hemdu kulluh. Ya Rabbi hemd ji te tenê re. Welekel mulku kulluh mulk gişkî ê te ya Rabbel alemîn. Biyedikel xeyru kulluh, rindî gişkî cem te de ya Rabbî, îleyke yurce'ul emru kulluh elaniyetuhu we sirruh. Ya Rabbî emir gişkî emrê tê. Gunê min dizî kirî ê aşkere kirî. Tu kanî, tu kanî af kî, tu kanî af nekî ya Rabbî. Fe ehlun en tuhmed we inneke ala kulli şey'in qedîr. Tu her tiştê qadir î ya Rabbî. Hemd ji te tenê re ya Rebî tu layiqe ku medhê yî ya Rebel Alemîn. Allahumma xfir lî cemî'a ma meda min zunûbî. Ew gunê berê min kirî ya Rebî tu wa gunê min gişkî af bikî. We'simnî fîma beqiye min umrî. Emrî min jî mayî ya Rebî min dûre gunan xe, gunan dûre min xe ya Rebel Alemîn. Werzuqnî amelen zakîyen terda bihî ennî, Ya Rabbî amelekî salih di ber min ke pê tu ji min razî bibî. Çiqas duake xweş e, çiqas kelîmatna xweş in. Em yazmîş kin, hifz bikin, ezber bikin, duayê xwe da bêjin. Le'enno va dua melaîke sehabiyekî hû dikê. Sehabî ku be'dî wanî bihîst divê min paş xwe nehêrî min dî kesek tune. Deng tenê dihate min. Ez çûme cem Pêxember eleyhî selatu we selam, min got ya Resûlallah, ji te ez ê camê de bûn, min dît dengek li pê min tê, vê de'ê dibêje, got min pê xwe nihêrî, min kesek nedî. Got va melaîkakî ji melaîkiyê Xwedê Tealan hat te ho bike de'akê. Melaîkak ji melaîkiyê Xwedê Tealan hat te ho bike de'akê, tişto tu ji Xwedê Tealan bixwazî. Sallallahu aleyhi we sellem. Fe ya Rabbî tu de'ê me ji me qebûl bikî. Va de'ê meqbûla wanî, va de'ê wanê xweşa wanî, însan de'ê da bêje le'enno va de'ana li cem Xwedê Tealan bi qedr û qîmet in. Enno va de'ana li cem Xwedê Tealan bi qedr û qîmet in.